Destûra Xwedê em ê li ser vê keçika heka ev cerîma lê hatiye kirin em ê li ser peyivên silavê di ma ji cemîî î însanetiyê û hikûmeta Herêma Kurdistanê re hene. Bi navê ayînê dînî, alimê Çiyayê Şingalê, qewlbêjê Çiyayê Şingalê. Me di vî vê şuxulê cerîmeka mezin bû. Hela ew mêrek bû kuştin, em neketine ber kuştina mêrik de. Ev keçika heka emrê wê şeş sal, yanî il çend diyaneta û pêxembera hemûkê ev cerîme bû, vê cerîmê bika ev zilam lazim e em hîviyê ji Xwedê û hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin vê cerîmê çareser bika û vî zilamî il darî alemê Vî zilamî jê re nehêlin bikujin. Bikujin yanî ev ê be şeref ji hikûmeta Herêma Kurdistanê re li nêv alem hemûkê cerîmeke wiha yek bika lazim e heqê vê cerîmê li erda nemîne. Û em heke nuha ev zilam ji miletê me bûa û ev cerîme kiriba em ê vê peyvê bêjin. Heke li kî miletî kiriba. Li Diyanetê ê ê ê ê Êzidiya kêr nayê, li ê Cuha kêr nayê, li ê Mesîha kêr nayê, li ê Îslamê jî kêr nayê ev cirîmiyê wiha bimînin. Lazim e vî zilamî nehêlin da ev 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 keçik şerefa Kurdistanê jî bû, şerefa hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bû, ne a Êzidiya bi tenê a. Heka ev keçik heyfa vê keçikê birin li nêv alem hemûkê de. Hikûmeta Herêma Kurdistanê wê bi deng keve û bêjin ev cerîme bi cî kirin û û alem hemûkê jê radî ba. Dewletê di ecnebî, êzidî yanî çendî îsa însanetiyê bimeşîne hemûkê jê radî bin. Û em hîvî dikin fermaneke li me rabû em Em bi der û dinyayê ketîne. Ê li nêv Kurdistan em hîvî dikin hela hela bi van şixula bên, van şixulê di cerîme nehêlin. Heka ew keçikê ê ê Sûrî wekê ev cerîme vî zilamî pê kirî. Heka hingê cezadar ba ceza cezayê wî dabûna tê kuştibûna ev cerîmê dî nedikirin û heka ev ev nekirin hinekî dî jî wê wiha kin. Û silava li hemû qat dikim û bi xatirê we. Husî Melek, Evro min çayê Şingalê na weke ricildînê tê Êzidya li mala ricildînekî Êzidî Feqîr Şûêşê mala Keso. Em qewilbêj û ricildîn gihane êk ji ber birînê Êzidya li vê salê û li vê mehê de meha heşt meheka reş e dî mil me not bin. Dîsa eka birêna me hî nehatî dermankirin kuştina vî Farûq Mîrzayî û xaste navê qîçka şeş salî û ser hemî de derdekî bê derman iqtîsab kirin. Em bêjin Xwedê û Tawsî Melek wan birehemînê û cihê wan bike bihuşta baqî. Xwedê û Tawsî Melek heqê Êzidya û heqê vê malbatê û van herdoka li erda nehêlê. Me daxwazîn hinina ji hikûmeta Eqlîm Kurdistan ji ber zilam gazina li cihê re ji wê dike. Ji ber evro heke xelkê me li wan kempa de dieyîşê û ew silt û hikûmeta wê derê ne. Em hêvî dikin heke bi zûtirîn weqt mehkeme vî micrimî bê kirin û diyar aîlê bêya edam kirin. Ji ber cerîmeka mezin bû kir, ji ber şixuleka na li dînekî de bê qebûlkirin kir, ji ber ev însan heke li hepsa de jî ma karê cerîma li hepsa de jî bika ka yanî berî Mam Reşoyî Cuamêr got ew her du qîçikê Sûrî jî bisilman bûn û heta na winda bûn û ez to vî de kirin û ev girtin û berdan û dîsa ev cerîmî jî kir. Em hêvî dikin vê nexlê jî heke hikûmet bi şiklekî cidî rabê ser kî pişta wî ya tila kê pê re hina kî piştevaniyê dike heta hepsa tê berdan. Em hêvî dikin heka zû cizayê wî bidenê tê û bê edamkirin û û dilê Êzidî hinekî mirteh bê û em hemi malbata vê qîçka kiçik in û em hemi jî Êzidî birênê me hemişka êk in bê me Sunya dîn Şerfedîn e Atqata me Sultan Êzî em hemi bi Êzîdê xwe Tawusê Milekê digihêne êk bere êk Êzidîya kêm nebêhnê û bere êk. Êzîdiya deîf nebênê. Rast e me îbadek derbas kir bes bi sayta Xwedê û Tawisî Melek û Êzîdiya em mane û em ê mînine. Her wiha evro gihane weke Ricildîn em gelek teqa jî di ba êk rûdinin û weke em em şixulêt Êzîdiya û hala hala tifaqêt miletê dikin û em em bes ne ne neqla hemî em sewirînin ya min neşirînin. Êzidî xweyî Xudan in û Êzidî pişta wan bi Xwedê û Tawisî Melek û Xudanê wan a qewiya. Vê ca em daxwaze ji miletê xwe dikin. Em weke ricildînê di Êzidîya li Şingalê. Em hêvî dikin ji qîç û şebabên me xaseten êd muradamata, êd şixula, êd dewama hevaltiya am kes nekin, ber ev şixul jê re bene derêz, hevaltiya am kes bi çûna bal de neçên, bere dîm zaniben em dînek in, em miletek in, hele hele bi xwe ben xwe bisitirîn da Xwedê ji wan bisitirînê. Ji ber evro kî qîça me, kî kurê me Êzidîya tiştek bê sêri sim'a me Êzidîya hemiya em hêvî dikin. Hele hele bi xwe bin, bera bes bikevine xelta de, em şîret û duayê xwe li himişka dikin. Ev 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 xortê di me, ev qîçê di me, ev ê evro li dewleta de derê dikevin, ev ê evro ro li madamata de, cena li her alekî bişixulin û her dewameke li cihekî bikin, hele hele bi xwe Êzidiyatiya xwe bin, Heval tê am kes nekin, kêrî xwe werên bariya wel am kes neyê. Ji ber Êzidiyatî vê daxwazê ji me dike heke em bi Êzidiyatiya xwe ve bimirin û heke em xwe dûrî pîsa bikin û xwe dûrî meşakila bikin û û em bi xêrhatina we qinata jî dikin û xilmeta we ca qebûl ev bi me re adir bûn û û em hêvî dikin heqê vê qîçkê zû bê birin.